Li navçeya Çinarê ya Amedê di binbanê şaredariyê de beriya du salan koroya zarokan hate ava kirin. 30 zarok di koroyê de cih digirin û bi cil û bergên xwe yên kurdewar bi zimanê kurdî stranan dibêjin. Zarokên ku di koroyê de cih digirin ji xeynî muzîk û gotina stranan lêxistina tembûr, gîtar û erbanê jî hîn dibin. Amûrjan jî stranbêj jî zarokin. Zarok û mamosteyên wan niha amadekarî dikin ku du mehbiş re albûma bi navê kulîlkê Mezopotamya derxin. Mamoste Azad Bedran dibêje ev albûm wê li Bakurê Kurdistanê bibe duyemîn albûma zarokan. Bu xebatê şaredariya Çinarê ye bi navê kulîlkên Mezopotamya. Her deverên ku li van devera zarokên koro hene em wana bi cî vê albûmê de em bikin. Mesela çawa mînak şagirtên herêmên dersimê. Şaredariya dersimi, binbanî şaredariya dersimi dixebitin. Anji zarokên li Wanê. Tekiliye min bu an mamosteyan re hene. Bu xwe proje em amada bikin, aranja wan em xilas bikin. Em stran bişînin mamosteyan wan, wana bixebitînin. Paşî em wana bikevin stüdyoyê. Bi pêşengtiya şaredariya Çinarê em vê albûmê derxin. Zarok bi kêfxweşî û coşekî mezin stranên kurdî dibêjin. Hinek ji wan dixwazin di pêşerojê de bibin tembûrvan, hinek ji dixwazin bibin stranbêj û dengbêjekî navdar. Em ji vê jî dixwazin hani zarokê me kurd edin. Em zimanê xwe û muzîka xwe ya kurdî em pêşxin. Ez dixwazim bibim tembûrvan. Ev dixwazim bibim dengbêj. Albûma yekemîn a zarokan ku tê de stranên zarokan hebûn, di salên notî de ji aliyê navenda çanda Mezopotamya ve hatibû derxistin. Albûma duyemîn jî bi pêşengiya koroya şaredariya Çinarê 30 sal piş re derdikeve.